ji bo çanda xwarinê destpêkek. Mirov hebûneke biyolojîk e. Ji bo vêna xwedîkirina mirov jî bûyereke biyolojîk e. Dema ku em dibê xwedîkirin, tê wateya bedena mirov bi qût tê xwedîkirin. Di encama qût, xurek xwarinê de tişta ji bo laşê mirov ya pêwîst wek vîtamîn û enerjî derdikeve. Ev vîtamîn, don û enerjî di nava xurekan de ye. Dema mirov xwarinê dixwe, xwarin di nav bedena mirov de dikeve rêvîngiyekê. Ev rêvîngî ji dev dest pê dike heta ku diçe ûr, an ku mîdê didome. Di ûr de ev xwarin parçe dibin û dibin vîtamîn û don û enerjî. Dûra li laşê mirov belav dibin. Bi vî awayî zindîbûna bedena mirov berdewam dike. Xwedîkirin bi xwe re çanda xwedîkirinê an ku çanda xwarinê jî tîne. Ev çanda xwarinê ne tenê xwarin bi xwe ye. Dema ku em xwarin bû bêşek çandê, tenê ne xurek tê bîra mirov. Çanda xwarinê ji bi destxistina qûtê xwarinê dest pê dike heta mirov xwarinê dixwe û rewşa pişt xwarinê jî di nava xwe de dihewêne. Bi gotinekê dî çandina zat an xwedîkirina heywanan amadekirin an hilandin û bi destxistina xurek û alavên xwarinê, pêjandina xwarinê, raxistina sifrê, rêzkirina cureyên xwarin û vexwarinê, rêbaza rûniştina li ser sifrê, seranomiya destpêka xwarinê, rakirina sifrê bi tevahî çanda xwarinê ya de çanda xwedîkirinê derdixe holê. Kurdan wek her netewî an wek her şaristanî çanda xwe ya xwarinê ava kirine. Kurd li ser axa Mezopotamyayê bi gelên Ereb, Ermen, Asurî, Dom û Tirk re dijîn. Ev encam di vê nevê çandeke hevpar ava dike. Gelek xwarin hene ku tu kes nizane bê ev xwarin bingêha xwe ji kîjan çandê girtine. Lê herî zêde bandora Ereban li ser Kurdan çêbûye. Ji ber ku dînê Kurdan û Ereban yek e, ji hev gelek sûd wergirtine. Lê ev rastî heye ku li ser axa Kurdistanê çandên qedîm Kurd û Asurî û Ermenî ne. Ev çandên qedîm ji ber ku cîranên hev bûn, bandorên mezin li hev kirine. Îro gelek kevneşopiyên ku têne meşandin bûne malê van netewên cîran. Kurd li ser axeke dewlemend û bi ber dijîn. Li Zozanê Kurdistanê her cureyê fêkî û sebze û giya tê çandin. Bi vî awayî gelek cureyên heywana têne xwedîkirin. Kurdistan ji hêla çema ve gelekî dewlemend e. Li deverên çiyayî zêdetir heywanvanî tê kirin. Li deverên deştan de cotkariya fêkî, sebze, giya û qût tê kirin. Bi taybetî xwarin li ser bingêha nan hatiye avakirin. Ji ber vêna wek kevneşopiyekê Kurd gelek qîmet didin nan. Ev na çandina genim dixwaze. Ji xwe Kurd herî zêde genim diçênin. Her çiqa sîvan salên dawî cureyên çandiniya zêde bûbin jî dîsa çandiniya genim serkêşiyê dike. Kurd tenê ji ard, nanê selê, nanê tenûrê, nanê şikeva, nanê heftawikê, nanê şilîkî û hin cureyên dîn nan çêdikin. Ev nan tev ji hev cuda ne. Lê belê beriya ku mirov bikeve jiyana nişteyecihê xwe bi hatinên heywanan xwe dîtikirin. Ji ber ku cotkarî bi cihbûnê dixwaze beriya ku mirov niştecî bibin ji bo jiyanê goşt, şîr, mast û dew yanî bi hatinên heywanan jiyana xwe domandin. Wek goştê biraştî, goştê kelandî, goştê qalandî bi dehan cureyên pêjandina goşt hene. Lê ev nayê wê watê ku tenê hatinên heywan dixwarin. Di dema koçberiyê her devera ku diçûnê de bi giyayên xwe yên cuda cuda dewlemend bûn. Wek parpar, kereng, tolik, tûzik û bi sedan cureyên giyayên ku xwarin ji wan çê dibin. Xwarinên Kurdî mijareke ku qet li ser nehatiye rawestandin. Her çiqas hêlên dî de kêm xebat hebin jî mirov pişt rast e ku xebatîn hatine kirin. Lê li ser çanda xwarinên Kurdî ti xebatên berbiçav nehatine kirin. Ya rast man demên dawî piştî ku televizyonên Kurdî zêde bûn, bi awayekî bernameyên xwarinên Kurdî dan naskirin. Her çiqas kovar û pirtûk û rojnameyên Kurdî li ser xwarinên Kurdî nerawesta min jî çanda xwarinên Kurdî heta ku mirov bixwaze dewlemend e. Îro li gor mercên jiyana modern gelek xwarinê kevneşopî yên Kurdan hatine guhartin an jî hatine ji bîrkirin. An îro ew xwarinên kevin bi navê nûjan bi pîjandineke nûjan tê naskirin. Ji van xwarinan hin jê merge, mehîr, kutul, şamborek, hêkedems, qawît û bi sedan cureyên dîn
her yek ji wan nîşana çanda Kurdî ne.